Ew paşeroja nizîk kengî ye? Vê mijarê digel Kavîn Şêx Seîd endama Parlemanê Iraqê bi wekî rastexwe du ji Duhokê digel me de be em behs dikin. Kavîn xan gelek spas ku hîn digel me de ne. Pirsgirêk gelek ji bo heyva heftê weke heyvên berê jî hatine dirustkirin û gelek gîr bû heta mûçe hatiye hinartin. Tê çaverê kirin ji bo heyva hejê wisa mûçe bê gîrokirin pirsgirêk bû dirust bibin. Zor spas, rêz û silav bo te bo hemî bînerên hêja. Wek ya diyar Hikûmeta Federal ya Iraqê hemî hewl dayne ku mûçên herêmê gîrokin. Çendîn giriftar bo çêkirîne. Berî 11 manga cenabê Kak Mesrûrî hatibû Bexda. Digel Serokê Iraqê ku min bû Diktor Ebdulletîf. Îtîfaqat bû kirin ku mûçeyê mangane bihinêrin çunkî ew demê seredanayî berê 11 manga ew sê mang bû ratibit herêmê danabûn ku nehinêrin. Bû vê çendê çendîn cara wekî hingo dîtîn me kombûn kirîne, wefdên herêmê çûyne Iraqê digel wa kom bûyne ku bo vê çareseriyê belê her her carekê de behaneyekê danin. Her carekê aloziyekê, caran dabêjin navên wan Kurdî ne, caran dabêjin lîste temam nînin, caran dabêjin nav dubare ne. Yani ya diyar ewa ne viya ye ku di wextê xwe de vêca çendîn behane bo hatîne danan. Berî ke jî wek heyê çendîn. Te jê maje pê kirî hikûmeta federal bihane înayne, hêcet înayne, her carê jî bi hêcetekê. Vê carê hîç hêcetek, hîç bihane destê Bexdayê de maye ku mûçeyê heyva hejî wisa dîfwan hêceta bête gîro kirin. Hîç hêcetek maye li Bexdayê. Li êkî neh kombûn hat bû kirin bi emrê cenabê serokî ku ev e çendîn mang e tête gîro kirin wa destpêkê gotiye ku em dê çareseriyê keyn. Bexda kombûn mala Diktor Şaxewan hatiye kirin bi hazirbûna Diktor Ebdulletîf Reşîd her wisa çendîn kesayetiyên ku yê di maliyê hazir bibin da ku dîvçûna vî babetî bikin. Biryar hatiye dan ku bi zîtirîn dem ev mûçe bihêne çareserkirin û înşallah yê di geftîne rêkeka xêrê ku mûçe heta dîmahiya salê ku ew navên wa hemî fermanbera hinartîne û înşallah dê gehne çareseriyekê. Ku êdî mûçe gîro nebin. Çunkî berî nûke. Kî gehiştîne rêka xêrê? Yanî mebesta te fraksiyonên Kurdistanî yek deng in ser pirsa mûçe yan jî gel Bexdayê dî gehiştîne rêka xêrê Bexda ya vê carê bi taybetî jî ketiye ser rêkê? Xweşbextane yekem car e ku hemî kutlêt Kurdistanî rêkeftin kiriye ku bi mafê fermanberê Herêma Kurdistanê bav bin ku yekem car e piştî mirina Mam Celal Talabanî yekem car e hemî kutlêt Kurdî pêkve danîştinê dikin. Berî nukha jî ewa rastewxo gotibû hemî Partiye va aloziya çêdiket, partiye navê wan a hinêrîtin anku hemî kiribû stoyê partî de. Got bila gumrika teslîm ken, me gumr teslîm kirin, got bila naftê teslîm ken, me ew teslîm kirin, got bila nava pinêrin da ku ratib kevine ser Iraqê me ew jî kirin. Her çend dilê me nebû çunkî ew dê sibahî evan hemiya dijî me bikarînin. Wek ew wek çekekî destê me de bû. Belê me got da bihanê tu wab dîmahî bihên. Me eve hemî teslîm kirîne. Sere ray hindê ra hemî deman ewa alozî çêkirîne. Berî pênc manga Reîs Wizarayê miqabileyeka televizyonî de got bû ku Herêma Kurdistanê herêmeka qewereyeka siyasî ya giring e ya hêza xwe ye hey. Em hes nakeyn ew qewere binbir bibît eger Em ratiba hemiya pinêrîn, mena wê ew herêmek nema, ewa parlemanê xwe yê hey, belê ewa ser hindê ra parleman jî gîro kiriye. Çendî cara me hewl daye ku parlemanê Kurdistanê bihête kirin, hilbijartin yê di herêmê bihêne kirin da ku mafên Kurd nehête xwarin, belê ser hindê ra ewa alozî çêkirîne. Berî niha bo me her wisa yê di arîşê di hicre û mihecirîn çêkirîne. Heta dewa li Kak Mesrûrî kiribû ke enehu ew rêgiriye belê. Bê tirs cenabî hazir bûye û dîmahiyê çi ser neçûye her ketîne ew ne dirust. Çunkî me daxwaz kiriye ew kesane eger bizivirine ve divêt ser rêkeftina Şingarê bi rêk kevin barê we yê aborî dirust ken paşinge û xelkê hemî bizivirin. Çunkî her sibayê Xwedê neket arîşeyeka dî çêbêtiye ve hev vêt Herêma Kurdistanê lê xidane. Vêca çendîn bahaneyan dirust kirîne. Kavîn Xan, partî fraksiyona partî li Bexdayê nûke. Yani madem te jî maje pê kir yekemîn cara yani fraksiyonên Kurdî wisa yekdeng bin ser pirsa mûçeyê û taybetî jî daxwaza hinartinê demê diyarkirî da bikin demê xwe da ku şayesteyên da rêyên xelkê Kurdistanê ne. Partî çi peşinyar heye? Ji bilî yekdengiyê çi bête dirustkirin da ku Bexda vê pirsgirêkê ji bo mûçexoran dirust nekeve? Da ku bihaneyên wan dîmahî bihên, me daxwaz jê kiriye ku seredana herêmê bikin. Çunkî me bes arîşa mûçeyê nîne. Arîça marîşa naftê ye, arîşa cotyaran e, arîşa erdî ye. Çunkî berî niha jî ewa hewldayne li Meselen yê teyne malê li we li Basra hesken bihên karta xwe ya zanyarî li şêxan welgirin da ku mistefîd bin ji we erda. Yanî çendîn hewlat din bes me daxwaz jê kiriye ku înşallah di va çend rojeka de dê kombûneka du rojane li Herêma Kurdistanê hête kirin ew jî bi hazirbûna çend wezîrên Iraqê êk ji we wezîrê naftê ye yê zîraiyê ye yê plandananê ye. Yê wezîr xariciyê ye. Çendîn wezîr dê hên da ku bi keftina rêkeftinekê da bizanin em wek Herêma Kurdistanê me çi tiştê veşartî hemî tiştekê diyar e bila bihên. Roj tehdîd nekiriye bes yê gotî va çend rojeka da înşallah yê kar serdiken ku hemî li herêmê ew kombûne bihête kirin hazir bibin da ku gehne rêkeftinekê. Ji bilî hatina wan a ji bo Hewlêrê, bi riya Rûsyaya bi taybetî ji fraksiyonên Kurdistanê li Bexdayê digel Wezîra Darayî jî bicivin. Kengî dê civîn ê te pêkînan, partî jî dê beşdar be? Em hemî dema partiya hazir e bo her layenekê bixwazîtin ku wa bihane hebîtin em hazir bibîn. Me çi tiştê veşartî ne wekî berî nûke ewa arîşêt banqê jî her dirust kirîn. Kak Mesrûr ew hejmarî min dirust kiribû ku parê wî xelkî bihêtet wê hejmarê de da ku sibahî zemana heqê wa bike. Çunkî ewan du banq li Bexda îxtiyar kiribûn me ewa xwe li Amerîka Dibêjin cihê gumanê an pisyarên li ser heyn ku ew banke hinde qezayê li ser me jî ku mafên herêmê yê xelkê xwe biparêzîn me rêk daye ku rêkeftin ser wê hejmarê bihête kirin da mafên hawlatê xwe biparêzîn. Hemî dema em bo gengeşê dihazirîn çi li Bexda bî çi li herêmê bî cenabê serokê bi xwe çûye. Bexda hazir bîna xwe diyar kiriye ku hemî demanî hazir e. Kak Nêçîrvan çûye, Kak Mesrûr çûye. Ev e bûye xweşbexta wan ku êkem car e bi vî şêweyî va Civîna bê ya fraksiyonên Kurdistanê digel Wezîra Darayî kengî ye? Ev e çend rojek e hewla den belê tecîleka çêbît. Ez nizanim kanê egerên wê tecîlê çi ne. Caran wek ya diyar Wezîra Darayî ya Harîkarî ne ya Iraqê. Eger çi guman nebe ma bo çi hazir nabîtin. Wekî min gotiye te me hemî tiştek nik xwe li Herêma Kurdistanê ser xwe rakiriye ku ew mûçê herêmê bihinêrin. Wek me pisyariş Reis Wezarayê jî kirî, me gotê bo çimki siyaseta birsîkirinê beramberî hawlatiyê Kurd bi kar tînin. Got ez hes nakim hing vê kelîmê careyeka dî bêjin ku siyaseta birsîkirinê. Min gotê pa tu çi kelîma dî didanî? Anku zorbey caran ew dijî Kurda rastiyay ne. Berî niha me daxwaz kiriye tewîza wa kesan bikin wan şehîda bên wextê rejîma Be'es ya Saddamî. Êk li parlemanî bi xwe rabûye miariz bûye gotî ev ê ti ev kesanên bi destê Seddamî şehîd bûyn em qebîl nakeyn bi hîç şêweyekî tewîza wan kesa bihête kirin. Yanî hişt ev eqliyetê wan nik wa hey zorbeyê kesan miariz in. Li Iraqê bi tenê herba îlamî şûl diket. Nik me herêmê em bi taybet partî. Em guhê xwe nadayne va çenda siyaseta me me ya hey em sewê siyasetê bi rê ve çîn û înşallah em her yê serkeftinê tînîn eve jî dibîte cihê dil nexweşiya wa ew bînin wisa herêm Evrûkiye ya serkeftî ye. Gelek spas. Kavîn Şêx Seîd endama Parlemanê Iraqê bi awayekî rasteqo hîn ji Duhokê di gel me de bûn spas bibe.